Selamun aleyküm temaşevanem banga haq tivi. Em bi xeberên ji nava welêt û ji derveyî welêt buwerine. Serokê giştî yê Hudaparê destek da banga baxşa xwînê ya heyvasor. Ji teref serokê giştî yê Hudaparê Zekeriya Picoglu ve der heqê banga baxşa xwînê ya ku ji teref heyvasor ve hat kirin de daxuyaniyek hat belav kirin. Yapıcıoğlu, de daxuyani ahoya külser medya civaki belaf kirde, derbare mijare de wisa got. Lehember ve bangi emni karın bedeng biminin. Jiboku velatiyen me yen kun nekweş en kulu ben daxuyine nekevin zahmetiye. Ez bangli velatiyen xwedi hassasiyet dikim da ku, icabeti ve davete bikin. Komen berxwedane yen Filistini, em amade buna ahoya jibo parastina gelle xwe teyit dikin. Komen berxwedane yên Filistînî yên li Gazê ragahandin ku ew ê bi tundî bersiva êrişa rejima îşgalkera siyonîst a li ser Gazê bidin. Di daxuyaniya ku ji teref oda operasyona hevpar a ku ji yekîneyên leşkerî yên komên berxwedanê yên li Gazê pêk tê hat dayîn de were hat gotin. Di bin siya tehdîdên dijminên li ser berxwedana me û gelê me yên li Gazê de em piştrast dikin ku em amade ne bi tundî bersiva her êrişekê bidin û gelê xwe li ku dibe bila bibe em ê biparêzin. Bismillahirrahmanirrahim. Tanrı kulu jibo özel got feydeya tırsı tüneye. Endame lijneya idareya giştî yê Hudaparê Şeyh Mustanrı kulu der haqe gotinin parlamenteri CHP Özgür Özel de daxuyaniyek belav kir. Feydeya tırsı tüneye. Tamamen kesin kulu dijî nirxên me yên maddî û manevî şer dikin. Destek edidin jirê derketiyan. Ji terorê hez dikin û destek edidin wê. Bila baş bizanibin. Ewê pazdê gulanê ji bo wan bibe roja meğlûbbûnê. Tanrı kulu di daxuyaniya ku belav kir de destnîşan kir. Em di pêvajoyeke pir mihîm de ne. Nexwasim piştî ku CHP û aliyên çepgir dîtin ku ewê di hilbijartinê de bi ser nekevin. Êdî dest pê kirin ku li welêt derdoreke kaotîk bi derewan pek binin u halke me bixapinin. Minberî vê çenda kî li ser medya civakî daxuyaniyek belav kiribû û têde gotibû. Ji çep bigre heta rast û navînê çi qas dijminên îslamê û bêexlaqên dijberê malbatê hebin bila bizanibin ku ew ê pazdê mehê ji bo wan bibe roja meğlûbbûnê. Ev gotina min ne tehdît tespîtek bû. Dema ku min van gotinan par vekir min dizanibû ku ew ê dijminê îslamê û bêexlaqên ku li dijî malbatê derdikevin aciz bibin. Beri Tevekan Özgür Özel van tıştan gırtlı serhoy. Ez jive deri bangluy dikim. Feydeya tırsı tüneye. Tamamen kesin külü dijî nirxên me yên maddî û manevî şer dikin. Destek edidin jire derketiyan. Ji terorê hez dikin û destek edidin wê. Bila baş bizanibin. Ewê pazdê gulanê ji bo wan bibe roja meğlûbbûnê. Encamên bicîkirina personelên bi peyman ên mebê hate daxuyandin. Encamên wezîfedarkirina personelên Wezareta Perwerdehiya Netewî yên ku di navbera 24 û 30 Adarê de serlêdanên wan hatibû kirin, hatin eşkere kirin. 205 personelên büroyê, 4 parêzerên ku ji aliyê Wezareta Perwerdehiya Netewî ve di çarçoveya xala 4B ya Kanûna Karmendên Dewletê ya bi hejmara 65 de ji bo saziya navendî bên tayîn kirin. 4000 personelên büroyê, 100 endezyar, 125 pisporên diyabetê, 500 hemşîre, 21 parêzer jî di nav de 5000 personelên bi peyman dê ji bo rêxistina parêzgehê bên wezîfedar kirin. Li Kütahya'yı qaza, 1 mirî, 6 birîndar. Li Kütahya'yı, de encama qazaya 2 vesaytan de, kesek jiyana xwe ji dest da û 6 kes jî birîndar bûn. Qaza, li nêzî rêbaja Kütahya Afyonkarahisara Ulusoy pêk hat. Otomobîla dibin kontrola AE de û vesayta ku EK bikar danî, ji ber sedemeke nediyar li hev qelibîn. Otomobil adbin kontrola EK'ye de bi bandora kalibine ji kontrol ederket u pişti kulu darin keleka re kalibi vergeriya. Di qazaye de kesek mir 6 kesri birindar bun. Birindar ji ali ekibin tenduristiye yen lezgin 112 ve hatin rakirin nexweşxaneya lekolin u perverdehiye ya evliya çelebi ya zaninga hazanisten tenduristiye ya kütahyaye. Derbari qazaye de lepersin hat tesbekirin. Li Qocaeliyê 75 koçber hatin girtin. Walitiya Qocaeliyê ragahand ku li navçeya Kartepê ji aliyê tîmên cendirmeyan ve 75 koçber di kamyoneke de hatin girtin.
Di dahuyani ya niviski ya valitiye de derbare mücarede hat ragahandin. Di nafçe Kartepe'yi, di 6 Nisan'a 2023'yanda, di çarçoveya tekoşina li dici kaçakçitiya koçberande, li nafçeyi di kontrola kamyoneke kuhat kırende, jiteref fermandariya cendirmeyin parizgaha koca eliyeve, bi tevahi 75 koçber hatın girtin. Filistini jibo li mejasibe li mescida aqsaye kombun. Bi hezaran Filistiniyen li Qudsê ya ku dibin işgala Siyonistan deye, li Mescid-i Aqsa'yê di înya sêyemîn a Remezanê de nimêja xwe ya sibê kirin. Müslümanın Filistini, li dijî planên qirêj û hovane yên rejîma işgalkera Siyonist li Mescid-i Aqsa'yê hatin cemhev. Bi hezaran Filistiniyen ku hatin ber deriye Huta û Esbatê deriye bişêr, ên li ser dîwarê bakurê Mescid-i Aqsa'yê bi tekbîran ber bi Mescid-i Aqsa û Mescid-i Qibleyê vaketin rê. Filistiniyan tevî hemû hewildanên rejima îşgalkera Siyonîst ji bo pêşîgirtin û dijwarkirina şert û mercan dîsa jî nimêja sibehê li Mescid-i Aqsa'yê kirin. Filistiniyan piştî kirina nimêja sibehê sloganên "Bi roh, bi can, em fedayê tenê ya Aqsa" gotin. Minibus qaza kir, du mirî, deh birîndar. Di qezaya ku li Kayseriyê pêk hat de, du kesan jiyana xwe ji dest dan û deh kes jî birîndar bûn. Qeza li navçeya Pinarbaşî pêk hat. Minibusa ku şoferê wê hede bû û ji navçeya Gurina sê wasê ber bi Kayseriyê ve diçû. Li herêma Kara Halkayê, ji ber ku şofer hakimiyeta direksyonê winda kir, ketine walê. Di qezayê de du kes mirin, deh kes jî birîndar bûn. Birîndar bi ambulansan hatin rakirin nexweşxaneya dewletê ya Pinarbaşî. Derbarê qezayê de lêpirsîn hat destpêkirin. Li Îranê di meznahiya 4-1 de erdhej. Hat destnîşankirin ku li wîlayeta Hurmuzgana Îranê di meznahiya 4-1 de erdhejek pêk hat. Li gor agahiya navenda erdhejê, bajara Bender Abbasa ku girêday wîlayeta Hurmuzgana Îranê ye hat qeyd kirin û erdhej di saet 1:13 de pêk hat. Hatıra gahandın ku erdhej 10 kilometre dibin erdede pek hat û der heqê erdhejê de hê daxuyaniyek fermî jî nehat belav kirin.